Hozanekî keme diyarî bû zarî kirmancî ev yekem hozane bila diyarî bît bû hingo. Min hêşta hîviyek ya bi temay hîvî li te dikem hîviya min nedeye bay. Dê were, dê were wekû barana rehmê be, hişkesaliya dilê min nehêle, wek qurme aveka sar be, ji çilê havînê, li biyabanê, li heyva remezanê, fitara min pê bişkîne. Wekû awaza bilûlê li şevê de derûnê min pê aram ke, bes e vî dilî bêşîne. Li hîviya xoziyê bêber heta kengî dê min hêlî, dilê xerîb û bêçare bi çaverêbûnê kêlî, çavêd min hinde li hîviya te mandî û şil bûn, bi şev û roj nedinivistin, sor û kul bûn, çaverê bûn tu nehatî, lewa ew jî tûre û sil bûn. Ma nizanî ew aciziya bi sîmayê min ve diyar rengvedana dûriya te ye. Ma nizanî min sebra Eyûbî niye, hêz û eşqa Şamaranê vê niye ku tejî viyan bît, pir qurbanîdan bît, çîrok û efsane û dastan bît. Hey bê wijdan! Min tûrkekê gazindayê vêy dê hemya bera te rûkem. Ve çende çîviya eşqa te neşêm xwe lê ladem dûr kem. Çi heceta ji ve nebîne, binya nebeyê, hecetê te hemîd xirşin, daska vînê pisana rehmê bihisî. Fayde nadet bi vî rengî kirî û kusî. Xweşiyêt min bi destê te yê hatiye renîn. Ve çend sal e ji eşqa te da wekî palê pûşî me, tu jî tibla bi rî bi xwê nakey serbarê vê hemiyê. Min hêşta hîviyek ya bi te may, hîvî ji te dikim, hîviya min nedeye bay, nedeye bay.